Pêşengeha Weşanxaneyên Pirtûka Kurdî li bajarê Amedê li Qeda Şêx Seîd hat vekirin. Pêşengeha Pirtûkan ji aliyê şaredariya bajarê mezin a Amedê ve hat amadekirin. Pêşenge di çarçoveya çalakiyên Rojezmanê Kurdî de hat li darxistin. 32 weşanxaneyên Kurdî û tevî veqif û komeleyên Kurdî ku weşangeriya Kurdî dikin, nêzî 40 sazî beşdar bûn. Ev pêşange tenê bû weşanxaneyên Kurdî ne. Hemû weşanxaneyên Kurda beşdar bûne bi kitêbên Kurdî û Tirkî. Lê ez dibînim hem ême hem weşanxaneyê dî giranî dane kitêbên Kurdî. Hez dikin kitêbên Kurdî bigihîne xwendewanan. Ew divê daîmî be daxwazekê me serekî got em xwendina Kurdî bilind bikin. Lewra rêjeya xwendina Kurdî ne bi dilê me. Yani Kurd dixwînin, baş dixwînin. Lê mixabin Kurdî em dixwînin. Em xelqê wanê ne xwediye Akademiya Zîlanê me, Weşanxana Akademiya Zîlanê me. Mixabin niha xwendina pirtûkê Kurdî kêm me niha. Belê em ve 5 sale em li ser dîroka Kurdan, çand û kultura Kurdan em çapemeriyê dikin, pirtûkan çap dikin. Me heta niha nêzê 100 pirtûkan me çap kirin li ser ribaza Barzaniyan. Ser dîroka Kurdan gelekî xebatê pîroz û baş me çap kirin. Hêjem berdevamin em hatin lêya vira em dixwazin xwendewanê me jî bên em hev bibînin. Nivîskar û weşanger amaje bi wê yekê dikin ku li Bakurê Kurdistanê rêjeya xwendina pirtûkên Kurdî kêmin, bi taybetî ji bo zaravayên zazakî. Lê bi saya pêşengehan armanc dikin ku nivşên nû zarokên Kurdan teşwîqê xwendina pirtûkên bi zimanê Kurdî çi bi zaravayê kurmancî be, çi bi zazakî be bikin û bila ziman windane be. Xwendin kême. Ana mesela va em bêjin raxistina kitêba, em bêjin raxistin nizanim îro. Pêşengeha kitêba saet wî yazdeh jî hiç raxistinin û gelek însan jî kêmin. Hêvîdarım û 4-5 roja wê berdewam bike ev tiş wê gelek însan bê erê. û cêkê xweşê got îro li Qeda Şêx Seîd got cêkî gelek dîrokî tarîxî ye got em li vir me pêşengeha kitêbê xwe vekirî û em bi ser vî tiştî em serfirazin kêfxweş din rastî. Xora oy ku talîkê Unasê est û UNESCO'dê miyanê ziwanan ki talîkê xwe est û wertira we dariyo de qeyd biyo zazakî û ser bi ser jî apê dişonu. Yani geri tedbir beri gureten her çira ver. Yani no mavajize yo mesele oy ku yani zafî heta ku problemi politik siyasi ra girdaye yani mavaji yo prestij xu çinu tena zazakî az nivani yani kurmancî jî xora heneno werte şarmad yo prestij xu çinu. Pêşengeha Pirtûkan de ji dustûdê zêdetir nivîskar jî wê berhemên xwe îmze bikin. Pêşengeh wê heta yekê Hezîranê bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.